Temaşevanên var ev demê hewe baş bîtin her weku ya diyar bihayê zêrê roj bi rojê berev giranbûnê ve diçîtin. Evê jî kartêkirineka xirab kiriye ser rewşa hewlatiyan bi taybetî jî ewan kesanê divêtin zêrê bikirin bi taybetî jî bo pêkînana prosesa hevjîniyê. Bo pitir zanyariyan li ser bihayê zêrê evro di bazarê de em li dev zêrengir Seyid Yûnisî ne belê eger şiya bay te bi me daba diyar kirin bihayê zêrê nû ket nav bazarê de yê çawa ye? Gelek xêr hatin. Evro zêr teqrîben 149 hezar em difiroşîn, 146 em dikirîn û teqrîben 145 û nîva jî em dikirîn. Yanî 500 dînara ferq e kirîn û firotin ji ber hindek meselen zêrê Iraqî heye û zêrê Xelîcî heye û ev çekê ferq e. Belê zêr wekî dizanîn gelekî giran bû. Yanî berî nûke ev bihayê nûke hey. Yanî gehiştiye vê radeyê? Evet, eva tarîxiyen heta vê gavê negehiştiye vê astî. Ji ber vê gavê onsa zêriyê teqrîben 3600 û teqrîben 43 hezar qifil bî duhî. Evro şembiye, subahî jî yekşembe, evro subahî nîne. Heta çarşembê, çarşemb dê hevde bi heyvê Federalî Amerîkê dê biryarekê ditin bo esar faîde. Heker esar faîde 50 nuqta îna xwarê dê zêr gelek giran bitin. Heker 25 nuqta vê gavê zêr bi xwe sîkiyê se'ra xwe yê wergirtî bo vî se'rî û heker tezbît kir se'er faîde zêr dê çekî erzantir lê êtin ji vê gavê. Tu wekû zêringirek tu çi şîret li hewlatiya dikey ew ê zêr hey yan yê hez diketin bikirîtin? Ez dibêjime xelkê xwe, her dem ez dibêjim zêr zîne û xezîne ye. Ew ê bivêtin, evro bikiritin piştî heyvek dî firoşitin vê gavê qîme ye. Bes ew ê vêtin bikiritin piştî salek dî ez dibêjime xelkê xwe bila bikirin. Ji ber çi? Ji ber tecrûbe ye. Par vî demî zêr bi 2380 dolara bî. Vê gavê 3640 dolara. Yani teqrîben 1400 dolarê yê çûyîne ser her kîloyê. Di mahîk axiftin ya varê ye.